Zîper maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serfê wek şîran Ba bi xwîne çîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîne çîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Kurdê Êzdî. Hemû dibistanê gundê Kurda da bi vê elîfbayê derbas bû. Dikarin pir çalakane pirsa Kurdistan bidine nasandin. Hem navxweyî hem jî cîhanî. Ev e armanca min ya bikaranîna torên civakî. Dest nade ser milê min. Çima mêrxasek tune şirîkê derd kulê min. Welatê zîv û zêra îro maye ji kê re. Ketine bin axa sar heyfa piling û şêra. Gelekî ew xwişka Xaylas gelek helbestê wana me wekî meqam pira çêkirin, muzîk pira çêkirine. Îro em dixwazin çend heb mînak bidin. Yanî ew helbest bixwînin em ew ê ku me muzîka wan çêkirin. Belê, bînerên hêja êvara we bi xêr û xweşî bê. Xeleka me ya îşev de mêvanekî me nî Qedîr Buha, nivîskarê me nî Kurdistanî bû bê eser mêvanê me ye. Bi navê xwe her wiha bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê em bi xêrhatina wî dikin. Tu bi xêr bi xêr bê dengê te girtiye mamosta tu bi xêr bê mamosta bû bê eser. Kekê xweşî dengê te qet nat min nizanim. Me me bi xêr hatina te kir. Deng tê te? Kekê xweşî dengê te qet nat gelo mikrofona te girtî? Ne, mikrofona min vekiriye, dibe ge pirsgirêk li gel te bê. Ez dengê te dikim. Nezanim pirsgirêk li gel te heye. Ez dengê te dikim mamosta, dengê te tê me. Nizanim deng tê te mamosta, deng tê te. Mamosta Bûbê dengê te tê min lê dibe ge belê wesa çawa ye deng deng baş e mamosta Bûbê xuya ye pirsgirêkekî li gel mihvanên me heye mamosta Bûbê Eser nezanim em ê hinekî hewl bidin ji temaşevana re wî bidin naskirin di wê demê de em hêvîdar in gekerbê wê pirsgirêka xwe yê teknîkî çareser bikî. Mamosta Bûbê Eser di Kê sala xweşî dengê te qet nehatî me nizanim ka problem çi ye. Dengê te Esta qet baş e. nehatin. Niha baş e kekê Bûbê. Baş e dengê min tê te. Dengê min niha tê te. Xuya pirsgirêkin li gel mamosta Bûbê Eser hene, em lêborînê dixwazin temaşevanên hêja. Ez ê hewl bidim hinekî di destpêkê de li ser kurtejiyana wî rawestim. Bi hêviya ge di wê demê de karibê pirsgirêkên teknîkî çareser bikê. Mamosta Bûbê Eser ew Kê Xurşîd? Belê. Mamosta heger dengê min tê te tu karibê berguhkê xwe biguherî pirsgirêkin teknîkî li gel te hene. Ez lêborînê dixwazim. Alo? Belê deng tê min. Belê dengê te tê me. Alo? Belê temaşevanên hêja wek min anî ziman ez ê hinekî bi kurtayî wî bidim nasîn. Mamosta Bûbê Eser di sala 1955 de li gundê Xoz beriya Dêrika Çiyayên Mazî ku girêdayî bi hêla Mardînê ve hatiye girêdan hatiye girêdayî hatiye dunyê dibistana xwe ya seretayî li gundê Qesra Qenco bi dawî kiriye û her wiha ya navî û lîs jî li bajarê Mêrdînê qedandiye. Di sala 1975 an de li Enqerê dest bi zanîngeha beşên aborî dike. Lê mixabin li wir jî sala dawiyê ku xwendina xwe bi dawî bike li wir tê girtin û ji ber xebata xwe yî siyasî nekarî xwendina xwe jî berdewam bike. Bûbê Eser di sala di gulana 1982 de tê girtin tê girtin û polîs jî wîna ew dikin nêzîk sê sala dimîne dibistanê de paşî derkevê ji bo astengî û zehmetiyên polîsê neçar dimînê ber bi Trabzonê ve ji warê xwe direvê lê mixabin li wir jî rastî gelek astengiya wan dibê herdem ji ji aliyên polîsa ve wê demê jî neçar dimînê di sala 1986 de neçar dimînê bal bi welatên Swêdê ve çê mamosta Bûbê Eser ta îro roj ji wê demê dimînê li welatî Swêdê. Berhemên wî ê ku heta îro roj hatine çapkirin ew yekemîn Gerdiyan ew di sala 1994 de çap kiriye. Gerdiyan bi xwe jî hatiye wergerandin gelek zimana, pêşeş zimana di nav wan de Yûnanî ye, Tirkî ye bi zaravê Soranî û herwiha wergere bi zimanên Erebî û Îngilîzî wan jî amade ye nêzîk çap bibe û mizgînekî baş ew bi zimanê Swêdî jî berî çend rojekî hat wergerandin. Duyemîn berhem jiyanek ew ewaya 2050 de ew jî roman e. Swêdî Swêdî. Berhema wî nî sisêya Enfal Enfal û Gînoseyda Kurdî bi Kurdî ewaya lîkolînin. Ya çaremîn berhema wî ya çaremîn Sîno û Sîno bû efendî ew 2007 de bû. Zewacan şeş ew jî berhemeke 2008 de rastiya me ew jî 2008 de çap kiriye. Dîroka Rûreş ew 2009 de çap kiriye. Berzan Digirî romanek Enfale ya 2017 de hatiye çapkirin û Qêrîna Berzan ew jî hevpeyvînên û diyalogên bi Enfaliya re pêk êgo pêk hatine. Cardiyem xêr hatina te dikin. Deng têtekek Gelek spas ser çavan. Gelek spas mala wa. Belê. Min hinekî pirsgirêkin ew ê hebûn teknîkî li gel we min bi kurteyî jîngeriya we ji bînera ew kir da xuya kirin. Her wiha em ê di şevbêrkê de jî pir tiştan di kar û xebatên we de zelal bikin. Em sê sala hûn zindanê de mabûn, em ê ji wir dest pê bikin. Hûn mabûn polîsa jî gelek ew hember we ew kiribûn û neçar mabûn ji wan zulm û tadariya li we bûyî dilê te disekinê şiqatê çara de te tavêjin polîsên zindana pênc nolî a Diyarbekirê we şiqatê çara de tavêjin de min mebesta gebêjin wela ewîna xwestiye birevê û xwe kuştiye. Bêca em hinekî li vir ez lîborînê jî cenabê we dixwazim. Ez ê we bal bi hinekî vegerînim wan bîranînê bi êş û xem. Ez lîborîna xwe dixwazim. Em ê ji wir dest pê bikin. Fermoka. Niha wekî hûn jî zanin yanî li Bakurê Kurdistanê salê 70 heta 80 tevgera tevgerên Kurd û Kurdistanî li welêt gelekî geş bûbû, yek jî jî em bûn, partiya me bû û me gelek xebat dikir. Her wiha ew wê demê kesên ku zanko Üniversiteyê jî dixwendin bêhtir diketin çavê dagirkeran, polîsê wan û leşkerê wan. Her li dû wan bû. Heger te üniversite bixwenda û tu doza Kurd û Kurdistanî bikira, yanî tu bêhtir li ber çavê wan bû. Ez jî yek ji wan bûm. Hem min li Anqerê dixwend û hem însanekî di karê rêxistinê de çalak. Navê me hatibû dan û piştî yanî roja du 2 1 1980 daîreya min daîra dewletê kar dikir zîraî donatim jê dibêjin. Dora wê girtin û hatin çawa hatin nasnama min dîtin bi têdisa peyivîn gotin me bû vê eser girtiyê û ez birim lê li ser min gelek tiştê partiyê rêxistinê hatin girtin. Ji ber ku ew ne yani ne sûcê min bû. Êvarê ez ji kar derketim min ew tiştê ku min destê xwe hazir kiribû rapor bûn ma warê aborî bû çek bûn yani gelek tişt bûn min ê bida komîta navendî lê mixabin berî ku bigihîn komîta navendî polîsa girtin û gelek li ser min sekinîn heta kêf kirin gotin me partiya wî têk bir Partî Demokrata Kurdistan bû yani a Bakur welhasil ez bêjim yani ew tiştê gotin em bê yani bawer bike min gelek car jî gotî belkî ne kusanayê mêrxas im lê min înad dikir ez nepeyivîm çi kirin min nepeyivîm di îşkenceyê de yani ew ne pênc nolî bû yani berî em herin zîndanê ew navê wê şuba yekem yani bi Tirkî digotin birincî şube cê polîsa cê îşkence bû çar pênc qat bû li Diyarbekir wê derê de Ya wextê îşkence li min dikin gelek yani tade îşkence gelekî mezin min kirin çi kirin min got ez napeyivim yani nizanim ew tiştekî wek girtin ne ê min min înkar kir yani cesaretek winî hat min ew ji min ma gotin me ji masa te girtî min got na dirawa dikin ne ê min welhasil min ser vî înkarê pir qeherî ya ji delî îşkence kehrebe yani elektrîk ceryan dan min dîsa min qise nekir av li min kir û ceryan dan min dîsa qise nekir ê xuyaniye volta wê zêde kirin piştî zêdekirina volta ceryanê dilê min disekin yani evana min nedîtî lê dûr ez fêr bûm dilê min disekin doktorê xwe tînî ser min dibêjin çi bûyî dibê dilê wî sekinî mirî lê berî ez vegerim ser vê wextê min ji dayîdê girtin ew em dibêjin şef yani berpirsiyarê min î em di odak kar kir şefê min bû ez ber destê wî bûm yani min karî wî sekreterî dikir mirovekî rastî jî ka rehma Xwedê lê be çûyê rehmetê însan baş bû û di dema xwe de welatparêzekî hêja bû rewşa min jî zanîbû yani ez însanekî çawa min lê dengê xwe nedikir tenê digot hay ji xwe hebe Wextê polîsa ez birim gotin ji polîsa got divê hûn kağıtekê bidin min ku we bû vê eser ji min biliye. Polîs ewlî hêrs bûn gotin em tu kağıt mata nadin te. Camir got bine ez memûr im hûn memûr in. Bû vê li ba min kar dike di bin emrê min de yê. Heger hûn wî dibin nabin ne problema min e. Lê sivê malbata wî wê wî yanî bû vê ji min bipirsin. Divê hûn kağıtekê bidin ku wextê malbata wî ji min pirsê divê polîsa biriye ba ji kağıta wê. Hêrs bûn bi şefê min jî hêrs bû got heta hûn kağıtê nedin ez bû vê nabim. Telefonê şefê xwe yê mezin kirin polîsa. Yanê wa derna teknî meknî zêde tune bû gotin katê bidê. Kat dan ku me bû vê eser filan saetê filan tarîxê ji filan ji dayîrê girtiyê. Dema gi di dilê min disekine dibe em çi bikin? Yanî berî min û piştî min jî gelek welatparêz û şoreşger kuştin, avîtin çemê Dîcleyê, gelek ji wan bin ax kiribûn. Lê ê min ew kata ku dabû şefê min nikanîbû li min war bikirina. Got em çi bikin? Divê em kincî wî li wî kin, porê wî şeh bikin, qetê çare bavêjin. Em ê bêjin xwest bireve û xwe îdianame yanî sûcê me tê lê dike wê jî dibêje. Divê bû vê eser perwerdeya gelek hêja girtî ku dikare xwe ji qetê çare bavêje û bireve. Yanî pir yanî yanî bi rastî jî gelek yanî meriv yanî pêkenî ne. Yek însanek ji qatê çaran nikane xwe bavêje û bireve. Lê di îdianama min de îfada polîsa jî ev e. Piştî min davêje li jêrî vê bînaya wan erebê polîsa hebûn. Ez li ser ereba ku wan polîsa dikevim. Dema ku ez bi şîdet dikevim dilê min ji nû dişole. Yanî ez sipasdarê wan eger wan ez navîtim ez mirî bûm. Lê vê avîtinê vê şîdeta ku ez li ser ereba wan an jî siyara wan ketim dilê min ji nû şolî. Ewî gotin yanî wan digot bi vê miriyê çawa ez avîtim piştî wê direvim dibêjin hilî xwe ji xelkê re dibêjin xwe bi alî din bû vê xwest bireve xwe avîtiye û ew nizane ku ez mirim yanî sax bûm dîsa. Min radikin nexweşxanê wê demê ez davekî du mehê bûm pîreka min jî hemşîre bû doktorê nexweşxanê hemûyan nas dikirin. Çîrok dirêj e mudaxele kirin ez xelas kirim yek hefte li wê derê hiştim. Piştî yek hefte ez birim navê wê Kurdolî kesê me Bakurê Kurdistanê zane Kurdolî çi ye. Cihê îşkenceyê herî xeter û xerab û pîs lê tê kirin wira wî ez birim wê derê. Li wir di yek hucreyê de ez danîm derrabe bû sermak pir serma jî hebû binê wê ax bû şil jî kiribû ji bo ez bêtir bicebidim. Welhasil sê roja wir hiştim piştî wir jî hatin xwest dîsa ez bipeyivim. Min got ez tişkî nizanim ew kahatê ku we dîtinî jî ne ê min e. Yani ê we ne we hûn dixwazin bikin sûcê me. Li wê hicra ku ez tenê tê de bûm nigê min şewitandin. Gotin bine bû bê. Me tu kuşt lê tu nemir. Lê niha em ê te ya bikujin xelasiya te tune ye em te dişewitînin. Min got bişewitînin wela serma qefilî mala we ava be. Ez jî xelas bim hûn jî xelas bin. Got em henek nakin. Min got wela ez jî henek nakim. Be ez jî xelas bim. Min bes ê vê ya. Neyse gotina pê min got tişkî nizanim. Rabû agir bera nigê min çepê dan. Yani îmkan heba min ê vê temaşevan hêja jî bidana. Gelek jê dîtinin, gelek jê zanin. Agir het heta nîvî nigê min boksek an kulmek pir bi şîde li ser çavê min xist ez ser piştê ketim derket û çûn. Piştî çûn min agirê xwe vemirand heta çonga min hat agir min vemirand min kir haho ji bo ku min bibin nexweşxaneyê lê jendirme an jî eskerê li ber min got dengê xwe neke yanî xeberê wan kuçikle kuçike kelle kere welhasil min got baş e min dengê xwe nekir Bi vî hawî sê roja di hicrê de mam. Dûr hatin nigê min girê dan bi awakî gelek xelan. Çîrok pir dirêj bi rastî em naxwazim wextî temaşevanan jî bikim. Belê ew Nigê ew bi awakî belê ez belê. nigê min bi awakî girê dan ku xwestin jor û jêr tev bikele. Yanî nigê min seqet dibe lê ez zû çûm. Ez birim ba dadgeh, dadgeh got em te digirin. Ya min got vî halê min hûn çawa min digirin? Û polîs îfadeyê xwe derewan min dikin. Werhasil em birim zîndanê heval mudaxale kir nigê min ji pevkirandinê xilas kir û şeş meha jî di zîndana wê çaxê yek nûrû bû yan hîn beş nûrû yan pênc nûrû çênebûbû. Ez ser piştê veketandî bûm heşa cimetê pîsîdiyê min hemû hevala ji bin min digirtin ez nikanî birewama ser xwe şeş meha jî di zîndanê de ez vî avêyî mam de kerem bikin fermo. Belê ez cerdî lêborînê dixwazim min ew hûn vegerandin wan bîranînên bi êş û azar ez lêborînê dixwazim. Ez spasî belê ewa mixabin dîroka me em çi bikin yani spasîk taybet ji karmandên min li ser teknîkê rêveberiya teknîkê mamosta Ebdulbaqî Huseynî û herweha mamosta Ebdulxan Tildarî spasîk taybet bo wan jî ge îro me re ne. Herweha ez dixwazim ji bîne re jî bêjim ji ber dostaniya te û mamostayekî Ebdulbaqî Husênî him di kontrolê de jî û him jî wê carna beşdarî me jî bê tev me bê em kêfxweş in. Ge diyalog wesa me hêvîdar in wesa zengîntir bibê. Silavin germ bo kek Dîlawer, Ebdulxan Dildarî, Ehmed Mer'an. Mam helbestvan Kêfat Es'ed, mamoste Îdrîs Umar, Silêman hevalê me Mihemed Gero, Şêxmûs Elî, Nayif Çolo, Nîzar Yûsif, Ebdî Çeço, Nayif Çolo, Roniya Roniya Cegerxwîn hevala me nî hêja, mamoste Beqî, Silav û Rêz, Subhiya Bulut, em bi we kêfxweş in, Viyan, Doktor Viyan Yûsif, çi kesên me temaşe dikin em gelekî kêfxweş in. Mamoste te anîbû ziman te ew hûn endamê Partiya Demokratî Kurdistan bûn ê got hat naskirin bi navê Kok. Kok belê. Belê. Vica pirsa min ew e Kok çû bi ku de? Yani ew partiyên dijî tê bîra min demekê kok bi xwe jî wê demê biryarên şerê çekdarî dabû we jî bi salan di nav de kar û xebata xwe kiribû. Bica kok bi ku de çû? Çi bi serê wê hat? Niha gelek spas. Dîsa silav û rêz bo temaşevanên hêja ku me guhdarî dikin û Yani mijara me asas ne ev e, lê ez ê vê jî bibersivînim. Mijar min dixwest em li ser yani zîndana Diyarbekir behs bikin, derbasî Enfalê bibin. Niha wekî hiqûq asas beşek legal yani eşkere ya Partî Demokrata Kurdistan bû. Lê min hevpeyvîna xwe di Rûdawê de vanîbû ziman. Lê hineka bi zanetî ya ta wek lîstikek kir an jî xwestin ku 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 Partî Demokrata Kurdistan şevdû cuda bikin wek du rêxistin rê dan. Lê li eslê xwe de heta 1982 em yek bûn. Belavok me bera dikir me digot PDK qûx. Yani ji ber çi me qûx karanî piştî salên 79 û 80 êdî li Bakurê Kurdistanê di warê eşkere de xorta, xwendevana, televan dikarîbûn legal kar bikin. Me jî xwest em navê partiya xwe veşirin, di bi navekî din em jî ga karê demokratîk li gora şert û destûr û bernameyên Tirkiye karê xwe bikin. Me vî biryarê di di kongra 77 de me wî ku me got me kar bînin rêxistina rêzgarîxwazên neteweyên Kurdistan û ew bû yani em bêjin ez naxwazim vêya zêde dirêj bikim wextekî bû em bûn rêxistin lê em ne werê piştî 82 bû rêxistin em ketin nava me komele vekirin me em ketin nava xwendevanên unîversîtên telebên lîse em ketin nava gundiyan em ketin nava karkeran me bi awak eşkere êdî kar kir lê me navê partiya xwe veşart yani em vê îspata vê jî ev e Dema ku ez hatim girtin û donzdeh Eylûlê hevalê me hatin girtin, hûn binerin hemû çika binerin navê Partî Demokrata Kurdistan tune ye. Ew nav hat veşartin û dagirker vî navî neesiyan. Navê Kok ma. Navê Kok jî ku ew kesên ku endamê Kok bûn. Piraniya wan endamê komeleyê me bûn. Piraniya wan endamên yanî wek rêxistinek ku ku eşkereyî kar dikirin endamê wan bûn. Piraniya wan ne endamê Partî Demokrata Kurdistan bûn, ê endam cuda bûn. Lê me karekî baş kir ku em wek rêxistinek eşkere li Bakurê Kurdistanê bi rastî jî me karekî baş kir. Me wek partî ku me heziriya şerê çekdarî kir. Me xwest em şerê jî bikin, gora vî çek, pere, yanî ev meselak dûr û dirêj jî siyasî bû jî gerçî. Me ew hezirî jî kir, lê çi mixabin serkirdatiya Me an nezan bûn yani em ne sûcê wan tenê em giştik xort bûn yani serokê me sekreterê me wê çaxê 25 26 salî bûn ê me herî mezin xêndîn endamê Partî Demokrata Kurdistan kê û gelek ji wan melle bûn gelek ji wan salê mezin bûn di vê partî de kar kiribûn hurmet û rêzdan bi hemiyar heye lê ê me xort pîgem tevgerê geş bûn xurt bûn pir bûn bêtirîn em Xort bûn, em bê tecrûbe bûn. Me gelek şaşî jî dikir, me gelek karê baş jî kir. Lê heger em şaşî û karê din bin berhev, bi rastî jî ka me karekî gelek baş kir. Ne me tenê. Mesela hevalên Reqadê hebûn, hevalê Rêya Azadî hebûn, hevalê Rizgarî hebûn. Hemûya di warê demokratîk de her kesekî li gora xwe kar dikirin. Hevalê ka wiha ez wekî min nav ji bîra kiribû ji xwe ba min ne ner Lê sala 79 li Bakurê Kurdistanê em bêjin wek govendek hebû, govenda azadî û serxwebûnê, ew her kesê hemû rêxistinên me di wê govendê de cihê xwe girtibû. Em pevir ketibûn li cihê em ê kê bêtir însanan qezenc bikin, em ê kê bêtir çalak bin, yanê em ketibûn merhelakê êdî tirsa. Em Kurdistanê çê dikin û êdî li Bakurê Kurdistanê gelek bajar gund bajaroka de hûn bawer bikin êk wê demê jiyan dema min dizanin rola polîs û leşkera zêde nemabû. Dema gundiyan hevdu dixistin nediçûn qereqolê wek zemanê berî. Dihatin komelê Belê ew ew komela me ya Xwedê ya rê azadî ya kawa ya rizgar diçûn wê derê ew dewa wan ne safî dikir yanî şoreşgerên wê demê welatparêzên wê demê ku me warê demokratîk kar dikir me hal dikir. Êdî xof û tirse ketibû dilê dagirkeran wan digot ha îro ha sibî şoreş tê kirin û bi rastî jî ka me hazirî wer dikir. Em her kesek hemû rêxistinê jî gelge hev em ê sibê tenê di heşê me di aqilê me di di mejiyê me di di bîr û baweriya me di hemî xebatê me di em ê sib du Kurdistana xwe azad bikin. Ev hebû. Yani em wekî din nedifikirin. Belê belê ev çi kar heba kî be kê keta dikirin me şikî nedinelî em hemî ser xeta welatparêzî bûn lê lê mixabin wekî dema berê zemanê gelek berê çawa îslam ket nava kurdên welatparêz bi rêya îslamê ji bo xwe bikaranî ez ne li dijî îslamê min bera şaş neyfam kin temaşevanê me îslam rêyek pîroz e îslam êkî pê bawer in baweriya wan pîroz e ez hurmet dikim ez vê mudaxile lê îslam ji bona doza kurd têk bibin bi kar anî piştî wê sosyalîzm jî hat sosyalîzm jî ka ji bona doza kurd têk bibin ew jî bi kar anîn du xeterên mezin me kurda bî warî dît sosyalîzmê çi kir sosyalîzmê kir ku me mezinê xwe nas nedikir sosyalîzmê kir ku me rêberê xwe yê berê nas nedikir sosyalîzmê ew tişt anî serê me ku me dîroka xwe nizanîbû sosyalîzmê wa kir ku şoreşa serok Barzaniyê nemir li ber nebû li ber nebû lê me ew nedidît me serok Barzanî nedidît me navê wî nedizanîbû ya nedida lê me Karl Marx û Lenin û Engels û Enwer Xoca welatê wî Arnavut û wek gundekî Kurdistanê lê me ew nas dikir yani hinek tişt divê em bizanibin ku dagirker ji bona doza me yani Kurd û Kurdistanê têk bibin çi ji destê wan hatiye kiriye ol bi kar anî sosyalizm bi kar anî yani neteweyî bi kar anî hûn çi rêyên xelaf hey ji bo ku doza Kurd têk bi kar anîn lê em xort bûn em ciwan bûn tecrübe însanê ku tecrübe bidan me gelek kêm bûn em wê bîr û bawerî wê germî wê Belê. hêsa sosyalîzm mezin bû û me Belê xwe dest dest û yani ev çêrûkek dirêj e lê me dîsa dest û hest dest û hestê we sax bin dest û hestê we sax bin ew jî beşek olî jî ket nava me lê me karekî welatparêzî heta demekê ajot û em hê jî dajon mesela Belê. Kurd 1980 darba leşkerî dema li Bakurê Kurdistanê çêbû ew ne ji bo armanc yek jî ew bû ku hemû tevgerên welatparêz ku henin têk bibin. Belê ew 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 jî mijarek mijarek dûvdirêj e. Em bêjin Nizam rêxistina me rêya gelek rêxistin mecbûr ma welat terikandin bi çol û çepela ketin li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê jî bûn, dûr derketin Ewropa û bi vê yekê gelek rêxistin ji holê re bû, yek ji wan jî ka rêxistina xwe bû. Fermo. Bijî dest xweş dest û hest xweş bin ew jî beşek ji dîroka me ye bi xweşî bi nexweşî bi kul û êş ewa te li vir kêkê bûbê te mîr anî bîra min mîrê me Celadet Bedirxan ew dengek hinekî xwezî dikaribê ew berguhkê xwe dengek pirsgirêkek li gel te heye kekê bûbê. Wellahî ez nizanim cem me yani rişte Belê baş bû baş bû niha baş e baş e. Demek kêm bû. Got te di gotinê xwe de ew ew kanî gotinekî mîrê me Mîr Celadet Bedirxan anî bîra min dibe digot me di şer de xwenda kir divê îdî em guh bidin zimanê xwe. We jî ez behwerim we li gor wê şîretê berê xwe da vêca nivîsê. Di karên siyasî de mixabin we tiştek bi ser nexist we berê xwe da nivîs û çanda kurdî. Vêca ez ne şaş bim rastiya me ew jî berhemek ji êwe bû êgo êgo we çap kiribû tevahî jî mijarên siyasî bûn di vî warî de ew tiştên bi were derbas bûyî û herwiha min dixwest li ser wê mijarê hinekî ew eynî ew tecrûba ge bi were derbas bûyî di warê Kûkê de di warên tecrûba wan ê siyasî de bi kurteyî heger em ê peş re biçin ber berhemên wê yê dî ve. Belê gelek spas. Niha wekî ez piştî hatim Swêd gelek nexweş bûm. Yanî ez pir behsa xwe dikim ra doza lêbûnê dikim. Îşkenceyek li min hat kirin rastî di dîrokê li kêm însana qesta min Bakurê Kurdistanê ez wekî din nizanim li kêm însana tî kirin. Yani tiştê hat serê min ez nikarim behs bikim. Yani hingî îşkence hema hûn çi bifikirin hatî serê min. Ji ber wê jî ez nexweş bûm, nerehet bûm. Muxteyê xwe yan Swêd jî çavê min niha ana bala we bikişîne bira temaşevan jî ku min gelek car gotiye. Ez xortekî gelek delal û pak bû lê niha hustê min xwar bûye. Ji ber ku îşkence hingî li min kê ez kir nakin rast nabe. Carna wa dikim zêde xwar dibe. Carna wa dikim damara zara guhê min teqandin, damara çavê min teqandin, nigê min şewitandin û gelek iş yani ez naxwazim êdî bahsa vana bikim lê hatim Swêd emeliyat bûm çavê xwe guhê xwe tenduristiya min hebkî baş bû piştî baş bû demekê min karê siyasî jî dîsa me domand lê ez giha piştî demekê gihandim qenaetekê ku êdî em li Ewropa nikarin karê siyasî wek em dixwazin bikin. Êdî û dûre min dest bi xwendinê kir dem wek min hewayê xwend a mîrê xwe di wir de dibêjî me siyasetê di van da kir wek cenabê we ji nav kir ew ji min bû quwet lê divê em dest bi karê nivîsandinê bikin min ew ji xwe kir hêz min ew ji xwe kir quwet û li ser wê şîreta mîrê xwe min jî ka bêtirîn karê nivîskariyê dewam kir û yekem berhema min ku ji bo ew zîndan bi kurdî yanê wextêke ji zîndanê derketim ew têbîniyê min hebûn gelek hevala Swêdî zanîbû wextê nû hatim Swêd gotin ka em çap bikin çap bikin min got keko ev têbînî bi tirkî nin gotin yaw ferq nake ha kurdî ha tirkî min got na gelek ferq dike demek ev pirtûk wextekî navdar bi vê vê meş tirkî wergerandî filan zimanî aha ew berhem bû malê wî zimanî. Ji ber vê dev ji min berdin ez ê hêdî hêdî kurdiya xwe xurt bikim. Dixwazim tişkî ji vê vê dêrika çayê ma zî kurdî axaftina wan gelek xweş e. Yani ez wê ji bêjim yani tirsa min ji kurdî axaftinê tune bû. Lê warê nivîsê qelsiyê me hebûn. Min got heta ez wê ji temam dikim. Min şeş sal li ser gardiyan Yani gardiyan xebitim cara ewilî li Swêd 1994 bi vî rengî çabû. Ev jî gel Almanya çabû. Em ê werin ser wê jî mamosta mamosta Niha kitab lêborînê lêborînê dixwazim em ê werin ser wê mijarê jî ez ê ji vir silavin taybet cardî ji bo helbestvanê me Qado Şêrîn xwişka hêja helbestvana me hêja Guher Memo Mamosta İdris Omar silavon rêzê me. Bavê we bavê we ji we re demê we we dixwenda û pirtûk dixwendan. Bavê we ji we re digo digo bûbê can digo kurê min gelekî xwe newestîne bi xwendina wan pirtûka ve. Digo li Kurda li Kurdên xwe meyzeke gundiyên xwe Kurdên nêzîkî te her Kurdekî jiyana wî xwe pirtûkeke. Te li gor wî ew kir te şopan te pirtûkek xwe sîno Sîno bo Efendî te çap kir. Ew Sîno jî ez bêm yek yek ji wan kesên hevgundiyê te bû nêzîkî we bû ew xwe pirtûkek belê ew pirtûkek pêkenoka bû pêkenoka bû lê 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 li ber Sîno fermo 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 Na ez bêjim dem tu kan Sîno bo Efendî wira bîne. Belê ew pirtûkek niha Sîno birayê min mezin Fermo belê. Pirtûkê ez yan deqakê Sîno birayê me mezin û hîn jî ka li jiyanê yê hêvîdar im emirê wî dirêj bibe. Lê pir henekî wek perçakî meleyê meşhûr e. Yani em bêjin bi rastî jî ke heger xwedî wî hebe ew jî meleyê meşhûr e. Ez fikirîm ya min got ez çi bikim çi nekim herî baş ez pêkenînê wî top bikim pêkenînê wî top bikim û kitabekê çap bikim. Min rabû ew pêkenînê wî ku hatin bîra min min top kir sîno bû efendî min çap kir û bela kir heta demekê telefon kir digot ez doza ez ê mehkema kê li te vekim min got çima digot te bê min kitaba min çap kiriye min hene kir ya min got tu mafê wî ye devê bide îcar yani ew bi wî bi wê çikê yani sîno bû efendî însanê ku adiz dibin westiya bin vêya bixwînin vê tele xwe bikin rastî ew wek pêkenîna yani min xweş kitaba wî da jî ka çap bikim lê ez ser neketim û Sîno bû efendî birayê min î mezin e yanî kekê min e. Belê fermo. Spas spas ser vê agehdariyê spas. Zewaca şeş zewaca şeş. Waya Belê. Şanoyek şanoyek webû. Belê ya ku li ser problemên di navbera di navbera mêrên Kurd û û jinên beyanî de û nakokiyên ge diderkevin zewaca şeş te wesa bi nav kiriye şanoyek we ye. Vêca û hûn bi xwe jî ezmûnekî wey wey taybet hebû di vî warî de hûn jî divê em bê di vê tecrûbeyê re derbas bûbûn. Vêca pirsa min ew e gelo gelo bûbê eser di wê berhema xwe ya zewaca şaş de çi name dixwest bigihînê ev yek û duyemîn jî ew ezmûna te ya taybet mirov dikarî li hemû di hemû rewşan de giştî bikî yanî tecrûbek taybet bi serê te hat ewa dibê Tu dikarî giştî bikî ji bo ji bo Belê. Tevayên ew ê fermoke belê. Belê belê spas niha dema ku em li li Bakurê Kurdistanê bûn û wekî min got yanî bêtirîn yanî hem Tirka dagirker û welhasil şoy derî her peyvek wan hey dibê ma me ji hevdu jin dayû stendiyê Yani bê manê êdî Kurd hewce nake doza şikî bike. Ez jî însanekî xortekî wê çaxê me got em jî ger bin tesîra sosyalîzmê jî mabûn em hinekî sosyalîstî bûn. Em li me dixwest em bizewicin lê yeke sosyalîst be. Belê. Pîreka hevalekî me hemşîre bû. Ez nizanim hemşîre wekî din em çi bi navî bikin ez nizanim tê famkirin neyê famkirin ez nizanim. Yani hek neyê famkirin jî yani bi tirkî divên hemşîre lê Wekî din bi kurdî çi welah nizanim yani got olayek pir baş heye û ew jî hemşîreyî û xwedî meaşî û xwedî xwedî pereyî em mişter wê bixwazin û wek tu dibêjî ji xwe ew ne sosyalîst e ew tew komünîst e yani endamê wê çaxê ew endamê Partiya Komünîstê Tirkiye bû yani ez dixwazim wê bêjim ya min got wele sosyalîst da digere ya tew komünîst va parem ketin Em dibîn yani li Bakurê Kurdistanê em karin bêjin belkî zêde problem derneket ya te me hevdu baş fehm nekir. Ji xwe ez zavakî du mehê bûm ez hatim girtin. Yani ez xwe vê jî bêjim bira temaşevan vê jî fehm bike. Ez me hevdu baş nas nekir. Zavakî du mehê bûm hatim girtin. Piştî du sal û nîva derketim şeş heft meha man dîsa min reviyan çîrokê dirêj em hatin Swêd. Niha problem ew e min xwest di zewaca şaş di şanoya ji zewaca şaş de vê mesajê bidim. Ji qewmê xwe bizewice. Kurd bi Kurdan, Turk bi Turkan, Swîdî bi Swîdiyan. Sedem çi ye? Sedem taliya ku tu yek xerîb dizewicî taliya talî ya berdanê ya hevdu êşandin e. Ji ber wê min min ew şano ji bo wê lê kir ku êdî Kurdên me ne bi biyaniyan re lê bi Kurdekê bizewice. Yani hebiş gundê xwe bizewice. Gundê tune bi ji qeza xwe bizewice. Qeza tune ji wîlayeta xwe bizewice. Yani ji wîlayeta tune bi li bajarekê Kurdistanê bizewice da ku problem dernekeve. Çi problem hebû? Pîreka min wek min du, du, du meh û nîv em zewcî bûn. Em hat biderê biçûn mêvan deriyê. Ê bavê min Kurd heqî wî heye ku zimanê xwe bipeyve. Belê ew jî yek ji pirsgirêke ye belê. belê. Yani bu asteng û problem pirsgirêke gelek mezin çêbû. Em dihat malê digot ma war nabe. Min got em çi bikin? Ê digot Tirkî pê. Min got ma em em şeş hebin ji bo yek însanê min Tirkî pê bin. Ya tê Kurdî fêr bibin ya ben. Ez naxwazim Tirkî. Yani mesele ew e nakokî her derdikevin. Û min li vir tecrübe dît gelek Kurdê me Bi Sûriya zewcîn yanî pir pesnê wan dida bi rastî jî ez bûm şahidî berî ke ez wê şano lêkim ya digot pir baş e ji me hez dike û nizanim çi dike min ew tecrûbana jî hemî girt û gora wê şano lê kir. Li talî Tevî ew jî ew jî têk ve çûne. Jî hin îştidan belê fermo. Her kes dawiya tu berdan yani Kurd bi ew jî têk ve çûn. Belê. Belê. Min em werin ser berdam min xweş derika çayê ma yani wek min got me yekanî. Hêvîdarim her xweşî em werin ser trajediya qêrîna qêrîna Berzan. Ew hevpeyvîn bû li gel kesûkarên Enfaliya. Pirtûkek we li ser trajediya 180,000 Kurd ê ku di salê 1986 an de û 1989 de di yek ji qetlîamên herî mezin mixabin ê ku dijî Kurda hatibûn pêkanîn. Vêca hûn bi xwe jî we biryar dabû hûn ber Başûrê Kurdistanê ve biçin ji bo hûn ser vê. Tragediyê hinekî rawestin û nêzîk salekê jî hûn li wir mabûn we têkilî gelek wan kes û malbat û ew kên enfaliyaran ew kiribûn. Di vî derbarî de min dixwest ez bêjim çî nû we eşkere kir di bwara vê karîsetê de. Belê. Belê gelek spas. Ji ew tiştên ge em zanin. Belê. Belê, fermo. Belê. Gelek spas. Niha wek min got wextê dema min di hewarê dixwend mîrê min got me siyasetê di wenda kiriye. Divê em dest bavîn qelemê. Ez wê bi wê yekê ez têgihiştim ku em wextê me dest avît qelemê divê em keraseta miletê xwe, îşkence, tade û zulma miletê me hatiye kirin, qetilkirin, wêrankirin, koçberiya hatiye serê miletê me jî bînin zimên. Qelem ev e. Lewra di destpêkê de min ew keraseta zîndana Diyarbekirê anî zimên û piştî wê min çend roman lê kirin. Niha piştî demekê ez sal cana em hinek kal bûne. Ez ne şaş bim 2006 bû. Baş nebîrim ya jî ka destpêka 2007 bû. Belê. Na na li li Duhokê civîna Yekîtiya Nivîskarên Kurd li seransera cîhanê çêbû. Ez tarîx yani 2000 dawiya 2006 ve 2007 destpêka wê ez baş nebîram. Ez jî ka yek ji wan mêvana bûm. Ez çûm me beşdarî kir û bi rastî jî ka civînek gelekî fireh, berfireh, mezin, propaganda gelek baş hat kirin ku dema ku Kurd bibin dewlet ew ê kanibin çi bikin. Yani îspatek bû bo hemû cîhanê û hemû televîzyonên dagirkerên me jî amade bûn. Yani xelkê mileta dît ku Kurd Dema azad bibin kanin gelek tiştê baş bikin. Dirêj nekim yani sê roj ajot. Piştî wê ez vegeriyam Hewlêrê wê çaxê birayê min bawer jî kal Hewlêrê bû bi karekî mijûl bû. Bi saya wî bi xêra wî em kan dibêjin ya ta şixwa ser pêşniyara wî ez beşdarî hem wê civînê bûm û hem ser pêşniyara wî min Şêx Feryad Barzanî nas kir. Şêx Feryad Barzanî bi rastî jî ka gelekî mirovekî têgihiştî, zana, rewşenbîrekî demê yê û dûrbîn jî. Piştî yanî camêr temenê wî dirêj be pir alîkariya min kir yanî ez gerandim li serasera Kurdistanê gerandim bi siyara xwe ya jî tabi ereba xwe. Talî berê ke min şev di veqetîn ez berê ez vegerim Swêd got got ez dixwazim pêşniyarekê ji te re bikim kek bû min got kerem bike. Got tu çima nayê welatê xwe li ser Enfalê karekî nakî? Min got wek çawa yanî got tu çima nayê were wê kerasetê min? Min got şêxê min wellahî ez ji tişkî winî li ezmana digeriyam. Heger îmkanek bê dan ez çawa neyim? Ma eger ez nivîskarek bim, eger rewşenbîrekî welatê xwe bim, ma ne divê em êş û ezara welatê xwe bidin cîhanê. Werhasil ev jî mesela dûr dirêj em zêde dirêj nekin. Lê ev jî ka yanî nasandina min û Şêx Fedeh jî ka dîsa saya birayê min Bawer Eser bû. Em li Hewlêr jî gelek alîkariya min kiriye. Min got baş ez pêşniyara te qebûl dikim. Got baş wê çaxê te qebûl e got e. Tu hemî tiştî qebûl min got ser serê min. Got here Swêd karê xwe hemî temam bike em bişîn pê te were ez hatim Swêd min wê çaxê du kar dikir. Yani min Federasyona Komeleya Kurdistanê kar dikir. Em ê bên em ê bên ser wê dewletê dida ji ber Belê em ê bên ser wê mijarê. Wekî jî kar dikir. Ez hatim Swêd û min kar malê xwe hemû têk bir û çê kir yani min karê xwe kir ku ez vegerim û bi vî awayî ez vegeriyam Başûrê Kurdistanê. Dengê dengê te hat birîn. Belê belê. Belê mamosta. Kurdistana xwe vegeriyam, Kurdistana azad. Tamam deng tê nawrê. Deng baş e, fermo ke berdewam ke. Bilê yani em bêjin qeza bilê bi cî war bû û yani ew jî kadîşa alîkariya Şêx Feryad Barzanî bû, pêşniyar jî avî bû. Û karê xwe Enfalê kir û min dest bi karê salekê yani salekê Mamoste ez lêborînê dixwazim kekê bû bê heger deng tê we. Kekê Bûbê Kekê Bûbê Kekê Bûbê heger deng Ez bawerim tê dîtin. Heger heger deng tê we kekê min li Swêd Ava sala 2008 li Swêdê hat weşandin. Belê, belê. Kekê Bûbê xwestekek min hebû. Lêborîn. Belê fermo. Lêborînê dixwazim heger deng tê te dikaribê wan ber guhkê xwe rakî ji ber ku deng pir zelal nayê dikaribê wa ber guhkê xwe rakî wesa normal dengke bê bê wan ji ber qerebala guhê min ker. Belê baş baş berdewam bike. Baş e wesa ka ka fermo ke. Belê ez lêbor Çêbû? Lêborînê dixwazim. Na guhê min ker min got ya zara wî teqandî ne ev bi deng baş ne. Fermo hêvîdarim yani fermo. Wextê ez li Başûrê Kurdistanê bûm min lêkolîn çêdikir rojê ziyareta sê mala dikir ji wan dipirsî û wan jî ka bersîvê wan dinivîsand ez wê derê tê gihîştim ku li hîna li Kurdistanê bû ava hem bi kurmancî û hem bi Soranî min wek em bêjin dibêjin tezek min nivîsand min got anfal û jenosîd yanî divê em anfalê bi kar nînin ji ber ku anfal tu manaya wê naqada navneteweyî tune ye divê em hewl bidin êdî bêjin jenosîd min ev teza xwe bi yanî bi soranî û bi kurmancî li wê çaxê bela kir. Ez hatim Swêd, min şanoya wê nivîsand a Enfalê nivîsand. Em ê li ser wê jî xebatek dûr û dirêj romana Enfalkirina 8000 zilamên Barzaniya bi navê Dîrok Barzan Digrî. Baş li vir pirs min heye kekê bûbê yani di derbarê wên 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 genosaydê de kerîsetê de afatî afatî kurdî wasa Hene digot ku qurbanî 8000 kes in yanî ne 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 180 000 kes in. Bo wê yekê ji bo wê yekê hûn hûn yanî li gor rastiya gewe şopandî hûn çi dibêjin vê mijarê de fermo. Niha yeke ku anfalê me li Başûrê Kurdistanê 182 000. 8000 ji wan zilamê Barzaniyê ye. Belê li Barzan jî Li Barzan jî ez dibêm ev bû ji wê ji wê genosaydê ji wê ji wê afatiyê 10 sala jî zarok qet li hêla Barzan Elê ji we niha dixwazim vegerim ser wir. Ferman belê. Yani divê em vê tevdûr nekin. Anfalê me li Başûrê Kurdistanê 182 000 e. Ji wî 182 hezara 8000 zilamê Barzanî Barzaniyan in. Ji ber ku wextê min lêkolîn çê dikir digot mal bi mal digeriyan, qeze bi qeze digeriyan, wîlayet bi wîlayet digeriyan ê ku nasnama wan Barzanî lê dikirin digirtin dibirin. Niha li devera Barzan dema ku 8000 zilam hatin enfal kir li devera Barzan ê hebûn pêşmerge bûn wekî din zilam neman. Yani em ê bêjin 10 12 salî heta 12 salî êkî qilafetê wan girba ew jî dibirin. Ji ber wê yani 83 enfal bû dikare heta sala 84 jî yani hinek pîrek tedî hemle bin piştî wê jî çêbû yani ji ber ku min ew jî dîtin gelek piştî bavê xwe piştî bavê wan hat enfalkirin jî hatibûn dinyê ez xwe li wana jî ka rast hatim im heta navê yekî jî kanim bêjim Gazî Gerdî dema me hevpeyvîn perçê kir got mamoste ez piştî bavê xwe çêbûm lê got min nizanî bav çi ye got hîn jî min nizanim em rojkê mektebê bûn mamosteyê me gotî sibê her kes li gel bavê xwe werin em ê civînekê çêkin got şaş ma bav çi ye got sat malê min got dayê got ha got min got ka bavê min got dema min behsa bavê xwe kir dayika min dest bi girî kir Şiwa giriyê wan hey hey ana dema min jî pirs dikir dest bi girî dikir ez jî bi wan digiriyam. Welhasil got min got dayê negirî ez dixwazim bizanim bav çi û ka bavê min got ez birim oda jor wêneyê wî rê min da got ah bavê te ev e. Ê min got baş e karî bavê min got Sedam biriyê got hîn nuh ez fêr bûm ku bav çi ye. Yani ev kerasetek we heye ku meriv nikane îzah bike. Lewra jî ew piştî bavê xwe çêbûn û ew kesê ku mesela me bêje dema gil devera 10 sal me got ya 8 Anfala Barzanî dest pê kir 31 8 1983 84. Meha yek, du, du, sê heta meha çara kani zarok çêbibe. Jê pê bir devera Barzan ke qîzê ku bi mêra bizicin nemayê. Mêr nemabûn. Yani qîz em bêjin 15 salî, 20 salî, heta 20 salî lê xort 10 salî, 12 salî çênebû. Zewac çênebûyê. Dema ku welatekî zewac çênebe li deverekê zarok çênabin. Îcar vê li qelemê xin. Em bizanibin ku Barzanî ne 8000 in, gelek 8000 in. Heger di deh sala de Zewac çêbûba wekî em dizanin Kurd pir zaroka çêdike. Mesela ê min dê dê û bavê min 14 zarok çêkirin. Û hemû Kurd piraniya Kurdan winî xwedî zarokî pir in. Wê gelek gelek çêbûbana yani wê ne 8000 ba. Lewra jî divê em xwe têkil vê qelemê xin. Divê em bizanibin ku ne 8000 gelek 8000 çûnin. A din mesela zaroka jî min bi xwe di lêkolînê xwe tespît kir di radya Amediyê de ba min kiribû ji bo ez li ser Enfalê bim. Min ev got. Şaş man ya got mamoste wele em nizanin heta niha te çawa ev tespît kiriye. Ya min got carekê bifikirin. Ma zilam devera Barzan mabû ê kanin bizewicin got na. Ê min got baş e zarokê çawa çêbin. Yani ew jî kam kanin bêjin wek tezek min bû min çêkir. Dur nizam pirsê we tune bi yani piştî şanoya Ne pirsek min heye em ê bel bi her wiha em ê vegerin em mixabin yani ew te kerek pîroz kiriye dest û hestên te sax bin kerek pîroz te kiriye em werin ser berhema we gerdiyan gerdiyan em ê li ser gerdiyan 1994 de li Swêdê bi zimanê Kurdî ew kerseta girtîgehê a pênc ge bi navê dihat naskirin bi navê pênc nolî a Diyarbakirê و ew bîranîn di wir de piştî hûn zindanê derketin li wir tu neçar mayî ber bi Trabzonê ve biçê ew ji wan astengî û zehmetî û ew kên ê ku polîsê ji te re ew dikirin tu bi wir ve çûyî li wir jî te rehetî nedît Tu rastî gerdiyan hatî ê gote romana xwe bi xwe bi navî ew kiriye. Gerdiyan jî destpêkê wesa nasibûnekî em bêjin çawa em bê wek qederê qederek bû hûn hevdû nas kir. We hevdû nas kir destpêkê te dixwest tu wî bikujê ji ber gerdiyan yek ji wan kesên ge eşkence di zindanê de eşkence û û zulm û tadarîn belê ew hemû li we dikirin gerdiyan bi xwe hatiye wergerandin heta îro roj pênc şeş ziman e hêvîdar im di sê zimanê dî jî ew di bin çapê wergera wê amade ye bin çapê de ye gerdiyan ew gerdiyan te ew nas kir kesek kesek ne ew bû kesek te dîtibû tu pê re ew bûbî destpêkê te dixwesta tu wî bikujê ji ber yek ji wan kesên ge zulm û tadarî li zindanê de li te kiribû. Vê dawiyê hûn bûn dostekî em çi bêjin dostekî pêdevî pêdevî bûn yanî te pê re berdewam kir ji te re rojane we hevdû dît hûn bi hev re li hev diciviyan ew kê serpêhatî û tiştên ge pê re derbas bû tu yek ji wan kesê ge ew ew tiştên xerab bi serê we anîbûn te dinivîsand. Demekî bi dawî bû tu hatî girdiyan jî bi xwe xwe bi derve kiriye xwe kuştiye. Wesa roman neveroka wê ev e ez dixwazim hinkî bêje li ser wên tu şîrove bikî bi şeş heft zimana te îro roj kerek ew jî kerekî te yê pîroz e fermo. Gelek spas. Niha wekî me serî jî got karê me rewşenbîr a nivîskar e ew e ku em madem ke rewşenbîrê miletê xwe nin nivîskarê welatê xwe em li qelemê xin ez wenda dengê min tê nefsa em em lêborînê dixwazin lêborînê belê belê fermo belê belê ez lêborînê dixwazim kekê nizam xelkê min ê kontrol dibê pirsgirêk gel min bê ez lêborînê dixwazim Normal, normal cana teknîk were em Kurd jî ka hîn fêrî teknîkî nebûne tişt nabe. Îcar wekî min got yani zîndana Diyarbekir heval belkî ana gelek ji wê zîndanê ji min guhdarî dikin. Bi rastî yekî herî pir lêxistin dixwe yek jî ez bûm. Yek ji wan yek jî ez bûm. Ji ber ku du meha carek kahatek ji me re tê, tê hepsê nizanim hepsê din çawan in. Di wir de sûcê me re lê dikî. Tu Te çi sûc kiriye? Ya esker nexwendan e, gelek ji wan ji ber ku ê ê xwendan ne lê nexwendan dizanî ji bo baş li mexe dixwend digo bû vê eser rêxistinek çekdarî damezrandiye û serokatiya wê de kar dike. Tobe heram be. Yanî gel gor wê lêdan min dixwar. Yanî êdî hesab li ba temaşevana yê li ba guhdara yê çawa li îşkence dikirin êdî ne hewce dibêjim. Dema ku sûcê min ev bi xelas bû. Ez ji zîndanê derketim. Pîreka min wek min got Türk bû yani ne Türk bû eslê xwe Laz bû. Li Diyarbekir me got ez ê bimînim hevala destpêkê got em te derxin ji derve. Min got Xwedê ez dernakevim. Min got çima? Ya min got niş hepsê derketî. Min ma min digirin ez ê dîsa nepeyivim. Ama îşkence dikî ji bera bike. Li ber hasil me nerî nebû. Ez derdiketim ji derve polîs li dû min bûn. Ez diçûm qehweyê polîs hebû. Yani tu rehetî neda me. Xalê min wê çaxê yani kanîbû gelek kar bi dewletê bida kirin. Nas dostî wê hebû rabû tayîna pîreka min wê çaxê derxist Trabzonê. Ji xwe ew ji wir bû. Em li neheyakê yani neheyak em bi cîwar bû ew dibêjin sağlık ocağı Tirkî dibêjin yani ne nexweşxanek mezin e. Em li wir bi cîwar bûn lê ji ber ku ez li wir kanibim bijîm ez ê çawa bijîm. Li hêla Qeradenîzê li hêla Behra Reş di nava Laza de dema tu bê kar bû tenê jin kar bike şermek pir mezin e qebûl nakin. Yani me rabû min çi got be ez û xanim rûşti me dewstan me xwe derevek pêda kir me got ez ê bêjim yani dereva min hinek rastî tê hebû min üniversiteya dixwend her çi qas jî hatim û avîtim piştî hepsê jî lê min sê sala xwendibû salek mabû min ê bikadan da min got em ê wê bikin sedem û ez ji malbata gelek dewlemend im Malbata min naxwaze ez kar bikim heta ku ez üniversite xwe biqedînim. Heke derewa me girt em ê bijî. Wela derewa me negirt li bijî karê me zehmet e nava va laz nabe. Werhasil bawer bike derewa me xweş girt. Ya her kes dihat min navê xwe jî kirin bi Tirkî yanî. Îca kî dihat digot Bilent bê were rêya me nizam kî ye qaymeqam Kurd çmerçeyekê wî ya digot nizanim çî me yanî ez bûm wek mezinekî wê nehiyê pîreka min jî hemşîre bû ew jî yanî tedî li gora wê demê navdar bû. Em vî hewî şeşmehekî man lê dûr pê esiya min nerî êdî wê min bigirin. Dema ku min li Qaradenîzê yanî Behra Reş nehiya min lê min bigirin xela bin. Îcar her roj wextê ku em xaniyê me em jêr dibêjin lojman yani ê dewletê bûn. Ê ku li wê nexweşxanê kar dikir dewletê daîre jî dida wan. Ême jî daîrek dabûn me. Xanim wextê diçû kar xwe nêzîk hebû. Ez jî derdiketim min kitabek dikir destê xwe dixwend. Kê dipirsî min digot ez dersê xwe çêdikim. Yani xelkê êdî bawerî kirin ku ez rastî üniversite dixwînim û dersê xwe çêdikim. Lê min roman dixwendin. Rojekê min dît yek hat wa min rî heta derbas bû. La hel wela. Bû roja din dîsa ew camêr hat derbas bû dîsa min herî. Roja çend roj wenî derbas bû. Rojekê min dît cixare xist devê xwe hat got agirê te heye. Neşim cixare pê xist min got xêr e. Min texmîn kir ku wî çav bera jina min daye. Tê mere cana şika dike yani min got Got ez wek vê cigarê dişewitim. Got ez wek vê cigarê dişewitim, ez dixwazim derdekî min pir mezin heye û min gotibû ez rojnamevaniyê dixwînim, tu jî ka rojnamevan e, ez dixwazim wî derdê xwe ji te re bêjim, tu jî dinyê belav bikî. Ya min got derdê te çi ye? Welhasil me li hevdu kir çîrok dirêj e. Me li hevdu kir, Em her roj dihat em diçûn derekê yanî bin cakî xweş bû em her du tenê bû. Wî digot min dinivîsand qardiyanê zîndanê yê dest pê kir û got. Yanî dest pê kir wek cenabê te jî got bi rastî ew hêrs, ew kîn, ew lêdan hingî ket dilê min. Min got Xwedê hema zê sivê kêrekê bînim û hema zê bikujim. Dûre fikirîm ya min bikujim ma tu wî bikujim mesela hema bihêle bira ji te bêjin. Camêr çi hatibû, çi pêk anîbû hemû got û got rehetiya min tune ez hîn jî gardiyan im. Ez mala xwe jî gardiyan im. Ez zanim oda deriyê ciya xwe bavê xwe dixim ez vê qawiş rabim ser xwe. Bila min eşka dibêjim ku hêdî peyve bir hepsê. Yanê ku em şêt bûn ne ez tenê ku hemû gardiyan werê ne soz dabû me dewletê em çi qasî li girgiyaxin vê ew qasî xwedî me derkevin. Piştî em ji leşkeriyê xilas bibin wê dewlet meaşkî jî bide me. Lê ku hemû dere bûn ez wan ji birçîna dimirim û hemû gundiyê me yani neheya gelê min hemû zarok berra dûn divê eva dîn bûye. Rastî ez nedînim. Lê ew tesîra wê zîndanê hîn ser min e û vî awayî ez dixwazim tu van kê. û li cîhanê bela bike. Min got baş ser sera ser çava. Her roj me hev didît, wî digot min dinivîsand, wî digot min dinivîsand lê bi Tirkî bû yanî ez wê jî bêjim. Piştî ez hatim Swêd yanî gelek birader zanîbûn. Gotin çap bike, min got wela ez çap nakim. Got çima min got Tirkî ya got ferq nake wê çaxê yanî ez dixwazim vê jî ka nava parantezekê bibêjim bi rastî min çap kiriba belkî îro rewşa min a bûrî gelek gelek baş ba. Wê çaxê zîndana Diyarbekir girtî pir navdar bûn. Lê min çap nekir, min got divê bi kurdî çap bibe. Dema ku hat wergerandin bi zimanekî wê bi ji kurdî wergerandin bi filan zimanî ew berhem dibi malê kurdî dibi ji ber wê jî ez ne pera ne şohret ne nav tişkî wî naxwazim lê ez ê bixwazim berhemek li ser zîndana Diyarbekir bi kurdî pêşkêşî gelê xwe cîhanê bikim û heta niha jî ez serbilind im. Bijî, bijî. Ava Swêdî derket yani belkî welata navê gelek hatî bi zimanê Swêdî belê em pîrozbahiyê didin we Yunanî derket bi Tirkî nivîskara belê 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 em pir kêfxweş in nemek herwiha ji silav û rêz ji mamosta Ibrahîm Yusuf re dibêje romanek sergerdiyan dibêje dibê romanek Xwendina wê pêwîst e, girdiyan pir hêja ye. Her wiha helbestvana me hêja û hevala me Evîn Ibrahîm dibêje gelo girdiyan bi erebî hatiye wergerandin, ez ne şaş bim di bin çapê de ye. Ew jî Kek Ebdilxenî Tirdarî ew jî hevalekî me ye, dibe pir pêwîst e pirtûkên we bi zimanên Tirkî jî bên wergerandin ji ber piraniyên Kurdên Bakur tenê bi Tirkî dixwînin mixabin. Belê. Na ez desthilatê de dixwazim bêjim. Fermo fermo. Belê. Lê belê sûndxwarî ez sûndxwarî min bi Tirkî nanivîsînim. Biraderek hevalekî min zîndana Diyarbekir ji ber Tirkiye pir xwestin Bakurê Kurdistanê. Ya got bike Tirkî min got ez sûndxwarî min ji hepsê derketim min bi Kurdan re bi Tirkî napeyivim û bi Tirkî qet nanivîsînim. Belê. Bijî. Ê çi bikin? Xelk dixwazin min got kî dike Tirkî bela bike. Lê ez nakim. Belê. Min Mihemed Can Azbay silava şişînim. Wî kir Tirkî. Ez dixwazim vê jî ka bi Kurdasî bibêjim bo temaşevan zanibin. Can Kurd kirê Erebî. Ez bawer im li ber çapê ew kek Brahîm li ser Brahîm Erebî jî derkeve. Kek Brahîm mamosta Brahîm Başûrê Kurdistanê çap bû. Mamosta Brahîm nivîsandiye dibêje gerdiyan yek ji romanên pir bandor e û dibê kekê Can Kurd wergerandiye Kurdî ewa silav û rêz ji xwişka Guher re jî fermoke ez dixwazim li vir tiştekî bibêjim li gor mebesta wa Soraniya wê pêşmergekî Hizbî Demokratî Kurdistan wergerandî Soranî li Başûrê Kurdistanê çap bûye. Ev bi Swêdî Yani min zû de li gora îmkanê xwe ez Swêdî nizanim. Ez fêr jî nebûm. Çevreke min giranî da zimanê Kurdî. Bi pera min da hevalekî ku normal heqê wî du qat bû lê em bibêjin ji çara yek ji min girt. Yani ji ber ku camêr mala wî cevab kir Swêdî. Dixwazim vê bêjim berî niha heftakê jinek Swêdî nivîsand zana çi gotin. Got min gardiyan şevekê qedandiye. Ji bo min pir ecêb hat. Ez zanim Kurd hemî şevkê diqedînin, nikarin di şeva ji ber ku xwendin divê xelas bikin, nikarin berdin. Lê ez şaş mam ku jinek Swêdî nivîsand got ez te pîroz dikim lê min ev gardiyan şevekê diqedand. Ez him şaş mam û him gelek kêfxweş bûm ku gardiyan bi zimanê Swêdî jî girtiye. Tirkî yani niha can Kurd silav û rêza şin haş bo wî dişînim gelek alîkariya min kir hîn jî dike bawer min dayî camêrekî mamosta İngilîzî Fransî Elmanî Mamosta Brahîm jî dibêje dibê min jî hinekî alîkarî kir ser rastkirina ziman de destê wan û hestê wan sax bê. Wê kir yani min got ya kek birêz Kurd can qedand me kek Brahîm Rişan Ew jî kê çavekî lê bigerîne kêmanî şaşî hev temam bike. Spasdarê her damim û ji ber ku min yekem car qêrîna Barzan ji wan her dar posta kir. Ji ber ku ez kesî posta nakim. Do bi rêya postê min ji wan her da şand. Kêm hatî ji min re ez nikarim ji kesî post bikim lê perê postê jî ber her dijî bizane bi rastî gelek bû. Pir giran bû. Em ê em ê hêvîdar bin mamosta kekê bûbê kekê bûbê ez hêvîdar im gerdiyan bigihê destê her kurdekî destê te sax be karek pîroz te kiriye ez dixwazim li gor mabesta te Tenê ez ê dijîm. Ez dixwazim temam bikim gardiyan. Erê fermo serbest ye ma dostek me jî. Li gor mebesta te em ê wê jî tevlî xwe bikin. Kontrolê de mamosta Ebdulbeqî Huseynî hêvîdar im te amade bê tu jî têkil me bibê. Her wiha ew jî me re karibê ew bikî wek dost, wek şopînerê te, wek dostê te. Berê tu bi xêr hatî. Tiştê girîng çi ye kek dixwazim vê bêjim. Fermo ke. Fermo ke berê. Xêr hatî kek xêr hatî. Tiştê girîng ew e ku em Kurd Wekî min serî digot ya xwiştêk welatê me dagir kir, mejiyê me jî hatî dagirkirin. Em Kurd li gelek welatan nabin 100%. Lê em piştgiriya hevdu nakin, em qîmetê nan hevdu, em hevdu bilind nakin. Ji ber vê ne esen êdî ev gar û pirtûkê min ên Anfalê ne ê min in, ne ê bû bê eser in. Niha ev çiqasî li Ewropa vela bibe, Türk wê qusanay têkeve tengasiyê. Ji ber ku ev zindî ye. Ji devê gardiyanê wan, ji devê ew kesê ku her roj îşkence me xist hatiye firandin ev romana. Divê em yanê mesela me bêjin Birêz Can Kurd bi rastî jî ka gelek spasdarî wî me yekekî Îbrahîm jî. Haya em jê tune yê. Çawa dikeve destê wî Doktor Beşar spasê wî dike. Wextê li Almanya ev çap kir gihandibû Can Kurd jî xwendî. Min rojekê dî got ez werdigerînim erebî tu çi dibê ya min got wela te va ma jî ma ji vê alîkariyê xweştir hem belaş werdigerînim pera jî nagire ma ez yênkê bikim. Divê em wenî alîkarî hevdu bikin. Yani bi îngilîzî bi zimanê din em vê û ê enfala çiqas kanibin li cîhanê bela bikin Kurd wê ew qasî serkevin. Zîndana Diyarbekir yani min gelek wekî dirêj kir diwan bi rastî ji kampê Nazî xerabtir bûn. Yani em bidin berên li zîndana Diyarbekir ya bi navê 5 Nûrî hatî kirin belkî li kampê Naziya nehatî kirin. Belê mixabin li vir cerdî Başê belê cerdî li vir mixabe mixabin Ez dixwazim li vir bêjim cerdî lêborînê dixwazim mamosta Brahîm Yusuf cerdî dibêjim ji xwedanê weşanxanê re gotiye ev ev romana we gerdiyan hêjaya xelata Nobel wergirî. Mamosta Baqî jî dibêje hêjaya qêrîna berzan tevayiyên ewaya mamosta Baqî jî dibêje belê hêjaya qêrîna berzan tevahiyên netewê Kurd bixwînin û fêrî enfala cînosaydê bibin. Gelek spas ji çi kesên ji me re dinivîsînê rêz û hurmetê me ji we re mamosta Ebdulbaqî fermo ke. Dengê te girtiye ez bawerim kek Ebdulbaqî. Erê girtiye rast e rast. Baş e spas gelekî ji bo we ez gelekî serbilind im ku kekê Bûbê mêvanê Peyv TV ye û her bijî kek Xurşîd ez ê hinek şûna te bigirim bi pirsekê di pirsa ji bo kek Bûbê. Mirovekî hêja ye nivîskarekî Kurdistanî ye. Kek Bûbê wego tu dizanî û hemî cîhan dizanî sibe 21 meha Şibatê an Reşmehê Roja zimanê dayikê ya cîhanî ye, zimanê zikmakî ye. Û bêguman wego hûn tev jî dizanin keçek Kurd li Kurdistana Rojhilat bi navê Zara Muhammedî îro roj aliyê rejîma Îranî hatiye girtin û dibe wê mehkeme kirine 5 sal zîndan danêne. Bêguman em azadiyê ji bo wê dixwazin. Mebesta min jî ji vê pêşgotinê çi bû? Zimanê ku te pirtûkê xwe pê nivîsandinin mamoste Bûbê. Gelo bêguman bi piranî bi kurdî nin. Gelo xelkê me piştevaniyê vê zimanî dikin? Piştevaniya zimanê kurdî dikin ku em wek nivîskar em herdem berhemekî bi sala em li ser radiwestin da ku em binivîsînin û li dawî jî xelkê me lê xwedî derdikevin an dernakevin. Ê me bi gumana me gelek bi taybet li Kurdê Bakur li zimanê xwe xwedî dernakevin. Tu çi dibêjî kek Bûbê? Gelek spas. Pirsek di cî de yî û pirsek gelek xweş e. Lê ez vê dibêjim ne sûcê xelkê me ye. Sûcê me bi xwe ye. Sûcê partiyê me ne, sûcê rêxistinê me ne, sûcê dezgehê me ne. Çima? Ji ber ku ew kar û barê xwe bi Tirkî dikin. Min, ez ê li ser xwe mîsal bidim. Dema ku ez ji zîndana Diyarbekir derketim, min sûnd xwarî ku ez ê bi Kurdan re Tirkî nepeyivim, bi Tirkî nenivîsînim. Kurd bi mir dipeyivin, Tirkî dibêjin ez bersîva wan Kurdî didim. Henin yanî. Niha dema ku min dest bi nivîsandina Kurdî jî kir di malpera berî 20 bû, bû 30, bû 40, bû 50 ana bi hezaran nivîsên min dixwînim. Çima? Te geleka daxwaş bikir, tişta hez dikin û gelek dixwazin nivîsî te bixwînin lê fehm nakin. Tu kani Tirkî jî binivîsînî? Min got na. Divê em berî her tiştî partiyên me, rêxistinên me, dezgehên me, nivîskarên me, rewşenbîrên me xwedî prensîp bin. Xwedî helwest bin. Bêje ez ê tenê bi Kurdî karê xwe bikim. Ez ê tenê bi Kurdî binivîsînim. Wê çaxê keke Abdulbaqî hezkirinê te ê ki ji te hez dike ji bo ku te fêm bikim mecbûr e li Kurdî bixwîn û fêr bibim. Lê ez ê bêjim ne de tişt nabe ziman ne girîng e. Ez ê bi Tirkî lêkim, tê bi Tirkî lêkê, ê din ê bi Tirkî lêkê qesta min bo Bakurê Kurdistanê dibêjim. Wê çi bibe? Xelkê jî Tirkî bixwîne ji bo wî rehettir e. Bi vî yekî em çi dikin? Em êgir birre mala xwe didin. Em gulê birre eniya xwe didin. Em xwe qetil dikin. Em xwe dikujin. Li haya me jî tune ye. Ziman dibe ne girîng e ma çi? Ne ez ziman girîng e. Miletek zimanê xwe ji bîr kir, ew milet wek milet jî namîne. Belê fermo. Mamoste Bûbê tu dibêjî pêşerojê yanî wê miletê me xwedî li wî zimanî û li wa berhemên toreyî û çandeyî derkeve. Heger em pêşkêşên me li ser esasê xwe bisekinin, milet her wext li xwedî me derdikeve keko. Em milet gunehkar nekin. Ne sûcê milet e. Îro heger piştgiriya me nekin, yanî dikin. Lê îro mecbûr e li Bakurê Kurdistanê yek gotinekê bike ji kar tê avîtin. Ê xwe tê ji kar bê avîtin, zarok wî birçî dimîn, mala wî birçî dimîn, agir mala wî kî yê pera bide? Ha divê em hem guwarekî li xwedî miletê xwe derkevin û miletê me ma niha ana min got ji 30 kesî ez ana derbasî hezara bûm. Niha pirtûka min Qêrîna Barzan ya û di yek mehê de mehek tune çap bûye 500 heb hatiye firotin. Gerçî pere nayê ji min ez wê jî bêjim yani di warê aborî de ez tenê mesref dikim hew. Yani tu qezencan tune rastî mesref. Em dixwazin ku pere bigihê. Lê lê çima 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 xelk dikirin? Çima dikirin? Xelk dibe naxwîn, naxwîn ser çava dikev mala wî. Wê rojkî bixwîn jî. Dema ku keka bixî ev pir girîng em vê fam nakin. Hema em dibêjin em her wext miletê xwe sûcdar dikin. Sûcê dêr em dibê dayikên bi Kurd Tirkî nizane, zarokên bi Kurdî nizane afirandî. Na sûcê ne sûcê dayika ye. Sûcê me ye. Sûcê aborî ye. Em zaroka mesela wextê ez siyaseta xwe bi Tirkî bikim zarokê hemî Tirkî wê siyasetê bikin. Dema ku bi Tirkî siyaset dikin zimanê xwe ji bîr dike. Niha ana em bêjin li Bakurê Kurdistanê rêvebirê rêxistinê me min dê bi Kurdî nizanin. Ya ez fehm nakim yani çawa tu rêvebir azadiya serxwebûna Kurdistanê lê tu bi Kurdî nizanin. Baş min çi fehm kir? Belê cihê mixabinê Endam mi çawa endama Tirkî rehettir e. Ji ber vê yani nege karê rêxistinê me karê baş dikin. Tu tiştekî ji wan nabêjim. Yani bi rastî îro şertê gelek zor di karê hêja dikin. Ez wan pîroz dikim. Lê rexnê min warê ziman de ya min berî niha 15 sala min nivîsand. Min got Kurdno, rêxistino, şexs werin em şeş meha kampanyakê vekin 15 20 sal berê. Em rojname Tirkan nexwînin, televîzyonê wan ne bi Tirkî nepeyivin, tenê em Kurdî nava xwe dipeyivin. Şeş meh em kampanya vekin, piştî şeş meha Kurdî di nava hemû Kurda cî bi kes nake, kes te guhdarî nake. Ma niha na partiyê me bira bir ez bi xwe çi çi dibê bira bî. Partiyê me biryar bigirin bêjin em êrîş niha pê bi Tirkî karê xwe nakin wellahî hemû endamê Kurdî bikin. Mîsalek pir balkêş ez ê bikişînim. Kemal Atatürk wexte Komara Komara Tirkiye damezirand biryar girt. Got her kesê şoqa bi serê xwe be. Biryar girt got ziman Tirkî ye. Biryar girt got ev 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 û hemû wekî ku xelas bû çû kesî berê Osmanlî bû. Lê yekser derbasî Latînî kir. Mesele desthilatî ye. Te biryar girt xelk li dû te tê. Tu xelkê rêve ne xelk te bi rêve dibe. Ji ber vê li gora min ez vê jî temam bikim bîr û reya min ew e ku xelkê me baş in, welatîz in, bi rastî dema firset bi te wan kevin alîkariya her însanekî xwe dikin kirine jî. Em dîrokê binavin em mizade bin çawa kiriye ne karê me yî ana yî ji ber ku ez naxwazim baş bikim. Lê sedem ew e ku nivîskar bine kurd in. Lê bi tirkî dinivîsînin. Kurd e. Hemî karê xwe bi tirkî dike. Ê baş e. Yaşar Kemal Tirk malana nivîskarekî Kurd e bi tirkî hemî karê xwe kiriye. Min cem çi bû navê yekî me Kurdê Rojavayê meşhûr yanî. Selîm Berekat. Ew jî bi erebî dinivîsîne. Ê baş e çima? Mebesta dilê te Yani cana ji bîr dikim. Me got em kal bû. Ê baş e. Çima çima niha heq rojî ana berhemek ez vekîlî bêjim berhemek kurdekî bi Tirkî derdikeve her kes behsa wê dike. Her kes. Yani qêrîna Barzan derketî heta na tu kesekî behs nekiriye. Ava cara ewil em li vir de yani ji xêrî Bakurê Kurdistanê ku hevalê min difiroşin. Ava cara ewilî mala we jî ava bi gelek spasdarê we min jî qala wê em ê em ê bikin em ê ser vê rawestin. Lê çima nakin? Ya bi Tirkî derdikeve hemî radyo, televîzyon, rasta, rojname, kovar hemî li wan e. Ka were yani tamam ser serê min jî karekî baş kirî lê Tirkî kirî tamam. Lê ne kusa ney. Li kerasetê Anfalê lê dikim deng tune heta na deng ji tu kesî natî. Belê mamoste û bê pirsek min dî heye biborî kek Xurşîd wezê derkem paşê. Ferman ferman. Bêguman kek bûbê yani dema ku pertûk bigihê destê me em ê bixwînin û em ê ser binivîsîn û em bela bikin di rojnameya xwe de jî û her wekî de jî di Peyv TV de. Belkî negihayê xelkê heta ku li ser nenivîsandin yani ez vê dibêjim. Pirsa min ya duwemîn kekê bûbê Doskî min û te heyî mamoste Baqî silav û rêz bo wî hene wa dinivîsînî ji me re. Ez bawer im wî wergerandî Guardian wergerandî ji zimanê Kurdî wergerandî zimanê Tirkî. Ne wa? Wekî dî jî Guardian Na ne Guardian Barzan Digrî. Berzan digrê werger her bijî. Tamam. Bes ev pertûka te ye Guardian ku hatî wergerandî Na na Barzan digrî tenê Guardian hevalekî min wergerandî. Belê. Pertûka te Guardian ya ku hatî wergerandî zimanê Swêdî navê Vogen Vakterin ne? Vogen Vakterin. Navê çima guhertî yanî ew gelek ji Abak pirtûka Swêdî ye. Belê, belê navnîşana wê hatiye guhertin. Na Guardian bêjeyek Swêdî Fransî ye. Belê. Na na ev dibêje ev dibêje yani Fong Vaktara yani Guardianê hepsê. Ev Belê. Swêdî dergevanê dergevanê zindanê. Guardian fam nakin. Divê Guardianê hepsê. Belê. Yani Swêdî Li vir jî min dixwest ez ez lêborînê ez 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 tevlî ne ne ez tevlî we bim we tiştek anî bîra min bi rastî berînha kekê Ferat jî ew berhemek wî hebû bi navê ez ê yekî bikujim romanek wî bû Şixwa ew jî ew jî tiştek balkêş e pir termîn yanî ew ew tiştin hene Kurdî gelek normal e yanî wesa tê bikaranîn demê ana bav ew carna zarokê re dibêjît bê ez rabim zê te bikujim Dice ew ew romana wî digot ez ê yekî bikujim demê wergerandin hat wergerandin Swêdî pir zehmetî di vî warî de dîtin. Dice ew anî bîra min min digot ez ê bipirsim kekê bûbê ew berhemên bi Kurdî bi wan termîn û ew kên demê tên guher wergerandin bi zimanek dê gelo gelo çawa dibe kekê Abdulbaqî anî bîra min got heta navnîşan jî hinek hatiye guhertin dice wê mebesta min ew bû di vî warî de hûn çi dibêjin? Gelek ha heger wergerekê de werger tama orijinal lê nede nav werger. Ev ye eva pir girîng esas e. Di yani em bêjeyek kelîmek bi Kurdî be Mesela gardiyan ne Kurdî ye, eslê xwe de Fransî ye. Wextê min lê jî kir, min qardiyanek yani qe. Dûrê biraderekî Hesenê Metê alîkariya min gelek gelek spasî wî dikim niha li vir dê silav û rêzê xweş bo wî jî dişînim pir alîkariya min kirî. Pêşniyara wî bû gardiyan bi Fransî li hemû Ewropî jî kane fehm bikin. Lê Swêdî nikanin gardiyan fehm bikin ji ber ku min gotî yanî Gardiyanê hepsê. Ew winî rehettir fam dikin û di do yanê wextêkê gelek Swêdiya xwend belkî çav jî bibin min da geleka digot pirtûkek gelek xweş e lê pir sert e. Min got wellehî min gelek nerm kiriye yanê min heger min ew bûyer ew îşkenceyê gil min tenê hatî kir şixindî heval û dosta min binivîsanda belkî min jî ana bawer nekira. Min pir rehet kirî ku Ewropî bibêjin pirtûkên normal e wa dîsa ji we zor tê wala min nema kanî wê lê nav bikim. Yanî em di do divê tehm bide. Yanî wextêkî Swêdiyakî ji min got min şevekê lev qedand ez tê gihiştim ku wergera wê Swêdî tehma wekî Kurdî dayî ji ber ku Kurdî jî gelek însan heye me xwe dest kan bêjim 90% şevekê qedandin got em nika berdin. Heta yanî wext tune min ew. Em der min mîsala Yilmaz Çemil ber bida belkî wextê we digirin. Ez ê li vir belê belê ez belê bira kek mamosta Abdulbaqî jî gel me bê ez li vir te Hesenê me tê anî bi ziman ez ne şaş bim newaye kekê bû bê Belê. Ja ewî ewî şîretek li te dikir li vir li vir digot heger tiştek nivîsek te nivîsand di wê nivîsê de yanî em bibên poşmanî nebê deh sala jî tu lê vegerî tu poşman nebê li wê nivîsî. Heger tu poşman bûyî demek ew nivîs jî ne gelek. Vêca ê min pirsa min li vir a di wan berhemê li xwe de ew şîreta Hesenê me tê bû li we. Vêca ew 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 berhemên xwe ê ku we nivîsandî heta îro ro em bibên tu poşman bûyî di di ewe de heger em bê derfetek hebê tu ji nû re binivîsinê tê tişkî biguherê gelo. Belê spas niha wek têrî min got çawa min ji mîrê xwe dest bi karê nivîsandinê kir. Hesenê Metê jî dema min dest bi gardiyan kir gelek spas dê wî dikim min huzûra we de. Ji min re got bû bêcan. Dema ku te tiştek berhemek nivîsand divê bi kêmanî heta deh sala tu lê poşman nebe. Belê. Ev şîreta wî hîn jî ka hîn jî ka di guhê min de yî. Wextê ku ez tişkî dinivîsînim ez wê şîreta Hesenê Metê tînim bîra xwe dinivîsînim. Ji ber wê wext digire. Gardiyan min şeş salan nivîsand. Qêrîna Barzan digrî min heft salan nivîsand. Qêrîna Barzan min deh salan nivîsand ji ber ku li gora wê pêşniyarê Hesenê Metê. Di du Hesenê Metê bi rastî pir mitewazî, pir şêrî û pir delal e. Nefs biçûk e. Alîkariya her kesî. Kî alîkarî jê bixwaze yanî bi dil û can alîkarî dike û ev alîkariya wî gihaştî min jî. Ew û şîreta wî ji bo min gelek gelek girîng e. Ez her dest bi nivîskirinekê dikim, ez dibêjim bine bûbê divê tu deh sala lê poşman nebe ha. Yan na Hesenê me têyî biêşe. Ev min li wer dest pê kiriye û min karê xwe dikim dewam dikim. Spasîk spasîk taybet li vê derkê car dî ji mamostê me hêja re ew ê ku mamosta Baqî her wiha jî biraderekî me dinivîsênê dibê wekî pistan wek peytî me hinekî li ser rawestan em naxwazin bêhtir kekî bû bê bêşênin em ser ew kavî zindanê jî rawestiyan li vir pirsek mamosta Baqî fermoke pirsekî giring e bi rastî ew ye min nedixwest ew bîranînin pir bi êş û azar bûn Min nedixwest ez kekê bû bê car dî vegerên wê ewê fermo ke mamosta. Na na fermo fermo. Ew ew mamosta Abdulbaqî îşem jê nîne bêje. Ez tişkî bi kurtayî bêjim. Fermo. Kekê Abdulbaqî ez dixwazim bibirim dixwazim tişkî bi kurtayî bêjim. Yani hevalê me yê hepsa zîndana Diyarbakir min gelek dîtînin divê ez dixwazim ji bîr bikim. Lê ez jî naxwazim ji bîr bikim. Her ku wexteyekê demek zû dereng derbas dibe ez hêm qardiyan dixwînim. Ez wê şevê xewna dibînim ya polîs beram dide ya di zîndanê de min. Ez naxwazim ji bîra bikim. Divê em kerasetê wenî tim bi bîr bînin da ku ew kîn û ew kel û ew êşa xwe em bikaribin bidin ziman. Divê em vê bidin gelek dibêjin bela zarokê min nibî. Wellahî kurê min ana 17 salî cana henek dike ez doza lêbûnê dikim belkî xwişkê me jî nava me de bin. Di zîndanê de yani pir îşkence li min dikirin rojkê zilamê me girê dan yekî jî kişand. Ê kişand jî hevalê min bû. Belkî ew jî goza dikir nizanim. Werhasil me ev ji kurê xwe got zarokê xwe dibêjim. Cana kurê min dikenin divê bav rehmela ka vêya dîsa bêjim û zîndanê tu çi kiribûn. Yani berhev bizanibin. Hinek ji wê ditirsin nabe. Heger tu nevê, ez nevêm, ew nevê, baş em ê zîndana Diyarbekir çawa bi xelkê bidin qebûlkirin? Em ê çawa Ewropiya bidin qebûlkirin ku qisa îşkence li me kirine? Nabe. Gelek birader dibe ez dixwazim ji bîr bikim. Nake ku. Tu zilmê li xwe dike. Tu zilmê li wê keda xwe dike. Tu keda xwe înkar dike. Tu miletê xwe yî ku di vê îşkenceyê derbas bûyî tu înkar dike. Nabe. Zîndana Diyarbekir heta ez hebim ez ê bîra nekim. Dema ku nêzîkî bîrkirinê dikim ez dihêlim dixwînim. Ji bo ku ew wê şevê ez dîsa xewna dibînim bi rastî. Fermo. Belê spas. Pirsa min ya dawî ji te yê kek Bûbê. Kek Bûbê wek ku em dizanin tu ji mêj vê li Swêd dimîne. Bêguman te gelek berhemên Swêdî jî xwendinin. Dema ku îro ro em li berhemê Bûbê dinerin, çendî bandora toreya Swêdî û kultura wê li naveroka berhemên te hene? Fermo. Spas lê dixwazim vê bêjim ke ku wela ez Swêdî fêr nebûm. Ez hîn jî ka li Swêd wek gundiyekî dijîm. Ji teknîkê jî fehm nakim. Bi rastî mesela îşevan arê em Kurdek resenî hîn demek. Lê ne kurdî belkî ev bername çê jî nebû. Sedema vê kekê Abdulbaqî ez dixwazim vê bêjim yani spas bo pirsa te. Ez naxwazim her kes wek min bike. Dema ku mere li welatekî jiya divê tu wî zimanî wî welatî baş fêr bibe da ku tu êşa welatê xwe bi zimanî wî bidibî. Ez vê diparêzim. Lê min nekiriye û tişkî din. Ji ber ku min wextekî ji hefsê derketim wê îşkencê wê keda xwe min got ez ê giranî bidim kurdî ez ê hemû tiştê xwe bi kurdî bikim. Zarokê min û dostê min hevalê min bikin zimanê din. Ji ber wê çi bandora Swêdî min tune bi rastî ez Swêdî jî baş nizanim. Cana danim doktor eger girîng bi tercüman tê. Yani ez bi wî warî de dijîm û bandora Swêdî xwendina wê qet min çênebû ji ber ku min nexwendî ez bixwînim jî fehm Belê ew xwişkek me hêja lêborînê mamosta Abdulbaqî xwişkek me Evîn İbrahîm dibêje dibê nivîsandiya dibêje gelo dibêje xwezî Ez nizanim car dî dubare dikin dibêje xwezî mêvanê wan ê hêja hinekî li ser ezmûna xwe di girtîgehên ew ê de ê de basa bavo mana pênc care me kekî bû bê vegeran zindanê yanî me li ser giran kirê îro belê ez hinekî mamosta gel te hene nebina pirsnêdî biçim. Na wala min dixwest ez bes tiştekî bêjim ez xatir ji we bixwazim û serkeftinê ji te û kek bûbê. Xweş bin tevlî me bûyî. Ferman. Spas. Yani bêguman kek bûbê tiştekî tiştekî biborî tiştekî balkêş. Bêtir ez ê çend wêne di Guardian de rê bidim ku zîndanê çi nehewce ez bêjim eva yek. Belê. Ama 5 deqîqe wekî doza lêbûnê dikim. Aa fermo fermo. Ji bo bok bersîvekî nehewce pê. Eva dido. Di Guardian de yî. Ew kî çêkin ew resmeyê kî kêşandin? Xweşik bê dîtin ew ê Evaya gelek yê mişinek dosa girtî hinek ji Portugal Lalaş Qaso girtî hinek li Siyabet girtî hinek gelek dosa çêkirin. We dît? Belê belê tên xuya Yani nehewce ez pê ez bawerim ew pirs bersîva wê ev e. Belê li vir xwişka Guhar Mamo dinivîsîne dibêje bîranînên te wê bibin parastina dîroka me rewşa miletê me xwezî her birînên te bibe pirtûk. Besê ne wê ne besê. Belê, belê. Guman yani dilê kî dêşîne ev wêneyên Min ava torbê qûmê awa dikir em girê da dikşand û berra da sînga me re diket. Yani gotin rehetê lê ke hemila wê kî kanî çi qasî dare bike. Yani ez bawerim bersîva xwişka xwe me da yani bavê ne na. Em ava hûzan em du heb zincîra girê didan. Ji yekî digot vî alî birev yekî jî digot vî alî birev. Tu mecbûr xwe tu direvî em her du li erdê diketin. Ji em erdê diketin têla xwe li me dixist digot hûn çima ketin xwarê. Bina vî havî dikin. Yani ez zanim yani wext ji bo min ne girîng e kek ez her amade mim hûn wextê xwe çawa ayar dikin ez xwe amade Belê. Tişna vî şev dana Diyarbekir em bîn bîra xwe hîn em neketin mesela Enfalê. Eva jî yani navê wê Job Radan bû. Ez bawerim hûn dibînin. Gelek însanê me vê zîndanê me ev jî xwariyê. Yani em divê şerm nekin ji ber ku dijmin çi anî serê me heger em şerm bikin û nebêjin em nikanin vê zulma ava jî kişandin dikişand. Eger em zulma dijminê xwe ji miletê cîhanê re navê vêya jî ka bi qûnê cixara kişandine. Cixare dixist qûna me û digot vexwin. Dema diket jî digot çima cixare te ketiye. Yani ez bawerim hêvîdar im xwişka me li va wêne me bersîva xwe girtibe. Em bêjin bes e yani nehewce wextê we zêde neke fermo. Baş e mala te ave bi rastî yekî dilê kî dêşîne. Kek Xurşîd piştî izna te yekî pirsek kiriye ez ê bersiva wî bidim û piştre ez ê gotina xwe bi dawî bikim û ez ê xatir ji we bixwazim. Bavê Goran pirsekê dike û mixabin bi zimanê erebî nivîsandiye. Dibêje çima gelek zaravên kurdî henin û çima zimanekî yek tekane tune û û li hemî çar perçeyê Kurdistanê bê nivîsandin an xwendin. Kekê Bavê Goran hêvî dikir got bi zimanê kurdî binivîsîn berê her tiştî. A di dua mesela zaravê kurdî ne gelek zarav in. Hege em bêjin du zaravên sereke henin kurmancî û soranî. Ew jî cihê mixabiniyê ye ji ber em çar perçeyê Kurdistanê ne. Yanî îro ro heke bi kêmanî em bêjin Kurdê Bakur û Kurdê Rojava bi zimanê Kurdî, Kurmancî, diaxivin û her wekî din jî bi tîpên latînî dinivîsînin. Ev cihê serkeftinê ye bi rastî. Kurdistana me ya Başûr û ya Rojhilat ew yanî bi tîpên aramî dinivîsînin û gelek hewldan hatin kirin ku bibin yek tîp, bibin yek tîp yan tîpên latînî ew bi ser keve û heta korî zanyarê kurd yanî em bêjin komela kesên guhdarî zimanê kurdî dikin gerek wa ser vî karî bixebitiyana bibûna zimanekî standard ji bo hemî Kurdistanê lê mixabin li vir gelek tişt dora xwe dilîzin ku ew ziman nebe yek û yeka herî sereke ji ber em çar perçe Çar perçene Kurdistanê ew dibe astenga herî mezin ku zaravakî an jî zimanekî me yê standart hebe. Bibûrîn ez ê bes vê tiştekî bêjim, ez dixwazim xelkê me yê ku tên Ewropa û demeke dirêj li li welatên Ewropî jiyan dibin nekin wek kek bûbê dev ji zimanê wî welatî bernedin. Bêguman ana em jî ez 22 salê me li vir zimanê xwe yê kurdî jî ez gelkî miqatema min her wekî dî jî zimanê nerwîcî. Ez çima vê dibêjim? Vê dibêjim ji ber ku ew jî çandek wayî taybet heyî dema ku tu wê çandê dixwîne tu wergerînî zimanê xwe zimanê kurdî tu tiştê xwe yê kurdî wergerînî wî zimanî wek pirtûka mamoste bûbê hatiye wergerandin gardiyan bûye vogên vakterin yanî tiştekî hêja ye. Wê demê tu çanda xwe didî wî miletî û tu çanda wî miletî jî dixi nav çanda xwe an toreya xwe. Bi vî rengî tişt dewlemend dibin. Ev gotina min ya dawî bû. Belê dest xweş gelek spas bû. Gelek gelek memnûn in tu têkil me bûyî destê te sax bin. Spas bavê Goran xortek dostê dostek ezîz e. Cardî pirsek ji helbestvana me hêja. Xwişka Evîn dibêje kek Xorşîd mêvanê te ji ku derkê ew hêviyên wesa li gel peyda bûn ku tu weqas yanî diwan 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 em bêjin wê zulm û tadariya gelê dihat kirin yanî hêvî hêvî bi çi ve girêdayî hûn te karî bi astengiya derbas bikê. Ew pirs ji te yekekê bû bê heger te dengê min dikê yanî dibê ew hêvî û Na na baş gelek dengê te gelek spas ji bo xwişka Ezîz. Belê ew divê meriv meriv qîzê ji baweriya xwe digire. Hebûna te baweriya te ye. Rêveçûna te baweriya te ye. Dema ku tu endamê partiyakê bi, tu ji bo Kurd û Kurdistanê kar dike û baweriya te bi 100% bi xebata te, bi karê te, partiya te bê, tu îşkence nika zora te bibe. Lewra jî dema ku ez hatim girtin, ew tiştek li ser min hatin girtin, heger min qise kiriba, Wê çaxê Partî Demokrata Kurdistanê kok nedima. Rastî nedima. Komîta Navendî li Diyarbekir bû. Dema ez hatim girtin dixwazim vê jî bêjim. Piştî me li darê hepsê te dî vê xelkên hinda me de wê çaxê hîn derba leşkerî çênebûbû. Biraderek hat ba min em giş reviyan. Min got çûn filan gundî. Got te çawa zanîbû? Min got min wir jî zanîbû. Wela min got heke ez bipevim hûn giştik li derê dihat girtin. Niha mesele çi ye? Ez divê ne qisa mêrxas im. Ez ne ne qusana yî nizanim çi dikim. Lê bîr û baweriya welatparêzî, bîr û baweriya Kurd û Kurdistanî li min kir ku ez nepêvim. Li min kir ku ez navê hevalê xwe nedim. Li min kir ku ez. Dayika xwe di nava xelkê de şermezar nekim. Dayika min çi digot? Gelek cara peyvên bavê me li dayika me re pir tesîrek mezin me dikir. Ji min jî digot, ji birayê min bawer jî digot, ji min biçûktir. Digot law ji bo Xwedê hûn hatin girtin nepeyvin ha. Min di nava xelkê de rezîl nekin. Gotinek ecêb. Min di nava xelkê de rezîl nekin. Ne digot xwe rezîl nekin. Ew peyv jî tesîrî min kir. Birayê min jî hat girtin ew jî nepeyv. Yanî em bêjin me li ser xwe xwe te dibêjim ew bawerî bi gotinan diya xwe, bi bîr û baweriya xwe yê hizbî, partîtî û welatparêzî ku ji bo Kurd û Kurdistanê divê ez her tiştî xwe bikim, xwe feda jî bikim ji bo vî welatî, bo vî miletî, ew bawerî. Hêvîdar in her bijî. Hêvîdar in. Belê. Dest û hesta xweş bin. Hêvîdar im keda we pûç neçê. Em li vir ez dixwazim ji bîneran bêjim ew nêzîk deh deqî me qediyan jî ser dawiya programê lê ez ê li vir pirsek wesa kurteyî em ê bikin hewl bidin we di federasyona Kurdî jî Federasyona Kurdî 1985 li Swêdê hatibû damezrandin Kurdistanî bû li wir we kar û xebat nêzîk 12 sala de di hundirê wê de kir û her wiha jî berbang jî ew berdevkên federasyonê bû ew jî we di hundirê wê de jî kar û xebat kir bi kurteyî hinekî li ser wê kar û xebata xwe jî bêzehmetî dikaribê birawestî û em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Na Federasyona Komeleya Kurdistanê neheştê çar berî wê berî wê wextekê partî û rêxistinê me Swêd bi cî bûn kadrê me komîta navendî li Swêd cî bûn hemûya pevre li her çar perça de federasyonek danîn da ku hemû Kurd kanibin ji her çar perça pevre kar bikin. Ew destpêka wê ji rêxistinê me siyasî pêk hat lê 85 Bawerim piştî 85 derbasî kominê bû. Yani êdî ne partiya partî û rêxistinên siyasî, êdî federasyon li gora kominên an belediyan xwe bi rêxistinî kir û her Kurd û Kurdistanî êdî dikarî bûba endamê komeleya xwe an jî endamê federasyona xwe. Yani ji rêxistinê siyasî, ji destê rêxistinên siyasî derket bû malê kir û min heşt sala 86 dest dest bi federasyonê kir ji ber ku dema gel welêt bû jî min deh tiliya daktîlo dinivîsan belkî ana te daktîlo nemanin gelek jê nizanim min ez pir zû dinivîsînim û hevalên federasyonê Keya Îzol Henîfî Çeleblî û çend bêtin Bê rewşa min zanîbû. Gotin em dixwazin tu were tu gelek zû dinivîsîni. Berbangê em teslîmî te bikin da ku em bi rehetî karê xwe yê berbangê ku bi kurdî em dinivîsînin pêşkêşî endamê xwe bikin. Çîrok dirêj e lê ez ketim federasyonê ne meaşê min wek yekî seqet dewletê da min. Ew belkî li gelek welatê dijî henin. Dema ku li welatê xwe êşkence û heps û zîndan dîtibin, ew li Swêdî jê dibêjin löne bîdrak. Yani ne maaş bîdrak yani wek fondeke. Ew ew da min. Yani maaşekî pir hindik bû lê me normal me pê dijî hîn jî pê dijîm yani problem tune ye. Min ew fedekarî kir min nexweşt ez herim yani kar bikim min federasyonê 10000 dikir herim 20000 kar bikim. 12 sala te kar kir. 10000 karê xwe Kurdî dikim. Ew jî kerek pîroz bû 12 sala te di hindiroyê min got ew jî kerek pîroz bû. 12 sala te di hindiroyê federasyonê de û herweha di hindiroyê bela were berbangê de Belê ez wê jî em zanin min ji temaşevana re diyar kir. Em ji vê jî min berbangê fermo fermo fermo. Min berbang yani hemû nivîsê berbangê min dikir ew nivîsê dihatin Kurdiya wan giştî min dinivîsan yek di do min di bin sîwana federasyonê de komîta girtiyan jî damezirand me xwe damezirand gora însiyatîfa xwe û me pere top kir ew perekê me top dikir her carê me ji yekî di zîndana Diyarbekir ji Kurdekî dişand me alîkarek baş jî kir vê çaxê navê wê jî komîta zîndana Diyarbekir bû serpereştiya wê min kir û min xwe ava kir. Spas. Kerek pîroz bû destê we sax bin. Bînerên hêja li vir ew em bangekê bû bê hebû. Ez jî em jî tevlî wê bangê dibin û bi kekê bûbê re dibêjin hêviya me ew e nivîskar, ronakbîr, siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd dev ji zimanê dagehkera berdin. Li zimanê xwe vegerin û xwedî derkevin. Nivîs, siyaset, siyaseta xwe bi kurdî bikin, wê demê tenê em dikarin bibêjin em şoreşek dest pê kiriye û em ji dagehkera dûr ketine. Destê te sax bê, em gelek kêfxweş bûn tu bi me re bûyî û heta xelekek dî bînerên hêja bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvara we baş. Ez dixwazim çi yanî name bername me.